Belê temaşevanên hêja kervedanên li ser girtina ofîsên Kurdistan 24 li Rojavayê Kurdistanê berfereh in. Niha jî Farûq Hec Mistefa berpirsiyarê xistina berçava azadî û ragihandinê ji Hewlêrê mêvanê min e. Dembaş kekê Farûq. Kek Farûq duhî biryareke nexêr ku hate dayîn ji alî asayîşa PYD ve ofîsê Kurdistan 24 li Rojavayê Kurdistanê hatine girtin. Wekî rêxistina berçav ya azadî û ragihandinê vê biryara asayîşa PYD hûn çawa dinirxîn? Bi rastî yanî sê çar tişt di vê meseleyê de hene. Tiştê yekê ino me ti cara hêvî nekir biryareke wenî derkeve. Ne ji bo Kurdistan 24 tenê jî ji bo karê medyayî bi temamî em Yanî îdara zetiyê ew şîmal şerqî Sûriye yanî bakur û rojavayî ew e bi hewcî medyake yanî karekî medyayî î azad û berfere jî. Ev hatina ev girtina Kurdistan 24 bi xwe bi nisbet min mifacee bû û sedme bû jî. Yanî sê çar sedem tê de hene. Ez li Kurdistan 24 dinêrim projek netewî ye. A di diya bi miheniyet û bi yanî bi mewdûiyet raporên û karê xwe li li bakur û rojhilatê Sûriye dikir. Êsya herêma me bi bi hacetî mîdyake bi wek yanî qasî mîdya wek Kurdistan 24 û bîtir. Em yanî di zemanekî di di zerfekî herbê de û cengê de diîşin. Heta niha kesên birçî li cem me gelek in, kesên hane ku zilmê dixwin gelek in, DAIŞ heta niha li li ser nigê xwe ye, dor me re darê û tê, tehdîdatê li ser ew ê dibin. Em bi hewcî rayek giştîn in. Qenateke wek Kurdistan 24 ew ê hanî ku bû mesder ji pir medyayên ê alemî re hîro were girtin, bi rastî zirareke mezin e ji bakur û rojhilatî Sûriyê re. Ahane di nav va gişkî de jî ez ne di berjewendiya min ez ke sehefiyak yan rojnamevanekî li bakur û rojavayî yanî bakur û rojhilatî Sûriye jiyan dikim ez bi hêvî me ku rewşeke medyayî qasî xwastek û hêviyên me were peydakirin. Bakur û Rojhilatî Sûriye û Îdara Zatî çend mehe berê tedî qanûnek derxistin. Ew qanûna em gişkî me xwe didî ino em mesûl in berva ji bo ku tetwîra wê qanûnê. Ew qanûna hîro piştî sê meha ya piştî çar meha were karekî wanî bibe ew ya îxtîbareke faşil e Ji vê qanûnê re jî bi nefsel weqet yanî bi eynî zeman jî îxtîbareke faşil e ji yanî em bibêjin avakirina proje a el hewkeme ew el îdare reşîde. Loma jî em hêvînin ku heyet el îlam yan em bibêjin kesên berpirsiyar îdara zatî ew kesên hane bi mewdûiyet têne ber mesûliyê û mesûl in di ber vî waqî de Lê vegerekê çêkin û biryarek were standin, vegere Kurdistan 24 karê xwe bike û wek yanî riyakê jî em bibêjin veke ji medyake azad li Bakur û Rojhilatî Sûrî re. Kekê Farûq niha yanî ne tenê îdare welatên serbixwe yên cîhanê sekna wan girêdayî medyayê di asta platformên navneteweyî de, rêxistinên navneteweyî de, Dewletên demokratîk de li ser wê binemayê tê nirxandin ku ew welat demokrasî çend bi hêz e li wê derê. Êrîşa beramberê televîzyonekî weke Kurdistan 24 got binemayeke Kurdistanî, binemayeke nêzîkahiya raya giştî ya Kurdistanê heye, hemî rewşa hestiyar ya Rojavayê Kurdistanê aniye platformên navneteweyî rûyekî çi didê îdareyê ku Vê biryarê digire ku Kurdistan 24 qedexe bike li Rojavayê Kurdistan. Bi rastî te dî bûyî yanî tê naskirin ku yanî heta Kurd demokratiyet û ne demokrat bi karê mîdya de tê naskirin. Yanî mîdya heta az heta Kurd azad be heta heta wê yanî em bibêjin wî ewî jî. Demokratiyet û nedemokratiyet tê naskirin. Loma jî yanî heta ku em li ber alemê yan li ber ew ê ber em bibêjin raya giştî yan li ber platformên ê alemî û heta ku em xwe biparêzin ji mersela rexne û rewşeke medyayî jî hatî dibe em karî wenî ti cara nekin. Ne yanî ne ino bes vegera Kurdistan 24 dibe mafê yanî karî ê medyayî mafekî parastî be û li ser birya ey biryar yanî biryarekî çi mezacî be, çi siyasî be, çi biryarên hane ku derdikevin dibe li ser gişkî re be. Medya dibe azad be. Heta ku azad be bi rastî yanî berpirsiyarek mezin jê re gerek e. Ez nizanim heta kur, ez nizanim xêr e va va biryara derket û di bin çi zerfî de derket bi rastî min bi xwe şexs jî yanî min dixwest ez tewasil bikim heta Bi mesûlê ew ê di min venegerin ez nizanim. Min dixwest ez fehm bikim ino ev biryara biryareke şaş e û nakeve xizmetî ne yanî pêşeroja me ku em hîviyeke me heye ku em dixwazin yanî rewşeke demokratî ava kin, dewletek ne dewletek em bibêjin yanî wek îdarat muesesatî ava bikin, mersela hewkema proje hewkema bi serî bikin ne em herin meselen Em bibêjin ofîsa Kurdistan 24 ew bigirin yan rojnamevanekî teng bikin ya ew bikin ew ya qet jî nakeve xizmeta yanî proje û hêviyên hane ku em li hêviyên in heta vê vê lehzê. Bîtirî vê jî hîn zimanê xelkê ser me de dirêj dibe û bi rastî jî niha zeman ne zemanê berê hema tu karekî bikî û û veşartin tê çêkirin. Niha alemek yanî di bin çavê alemê hemû adayî xelk dare teqrîrî senewî derdixe, teqrîrî şehrî derdixe yan raporê şehrî derdixe heta kur întihakat bi heqê hiriyat re çêbûye, heta kur îlam azad e ne azad e bi bi mehane û bi sêmeh û salene jî derdixe. Ev yanî vedigere niha em siba meselen di di fealiyeke di mu'temerekî duwelî çi a li ser rojnamevaniyê be karê rojnamevaniyê be çin jî ku heta mersela civaka sivîl yan jî em bibêjin tiştek bi pêşeroja Sûriyê çi zimanê me heye ku em bibêjin rewşa me yanî qanûnek heye û em vê qanûnê em gişkî xwe dibînin berpirsiyar û em em dixwazin bitewirîn yanî bi mane li pêş xin vê qanûnê ku va qanûna Her mehekê du meha û sê meha wa tiştek derkeve. Kek Farûq her wiha min dixwest ez wê yekê bizanibim ku Kurdistan 24 Wekî kanalekî di dema dagirkirina Efrînê de, di rewşa Serêkaniyê de, di rewşa Girê Spî de karî rewşa Rojavayê Kurdistanê bigihîne veguhêzê medya cîhanî. Niha astengkirina xebata Kurdistan 24 di wê babetê de jî ne astengiyeke ji bo Nasandina doza Rojavayê Kurdistanê bi raya giştî ya cîhanî.